Xweşbûn, zengînî û mozaîka gelê Serê Kaniyê û zelalbûna kaniyên wê, her wekî din hebûna şûnewar, kevneşopî û cihên dîrokî bû çavnebariya dijminê gelê Kurd anku dewleta Tirk a dagirker. Di nehê cotmeha 2019 de dewleta Tirk a dagirker dest bi rêkirina ewrekî reş li ser waş û kanî kir. Ji dagirkirinê zêdetir, armanca dewleta Tirk û hêzên hegemon ji êrîşên ku bi kêmyasalên spî a ku navdewletî qedexeya bê bikaranîn, têkbirina rêvebiriya xweser û şkenandina hêviyên gelan ên azadiyê ne. Timaiyê Osmaniyan xewnên îxwanciyan bi awayekî berfireh şaxên xwe di nava şoreşên buhara gelan de belav kir. Ne tenê bi tang û topan û ne tenê bi belafir û êrîşan dewleta Tirk a dagirker xwest ku rengîniya Waşokanê hedef bigire. Siyasetên topyekûn a qirkirinê li dijî sivîlan bi awayekî hovane li ber çavê cîhanê birêve birin. Lê lehengî û berxwedaniya şervanên parastina gel, şervanên parastina jin û şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk her li pêşiya armancê neviyên Osmaniyan kelem e. Em li pişta hêza xwe ne, çiya nebên va em hene. Em li pişta hêza xwe ne, millet tev de hêza we ne. Her çar perçên Kurdistanê hêza zend û bendên we ne. Her çar perçên Kurdistanê hêza zend û bendên we ne. Lêxin kevjalên kaniyê armanc û nêçîra we ne. Lêxin dizên azadiyê armanca têfinga we ne. Bijî kenê zarokên me, bimirin ew teng û topên wan. Bijî kenê zarokên me, bimirin ew teng û topên wan. Her bijî vîna gelê me, bimirin kevjalê kaniya wan. Her bijî vîna gelê me, bimirin kevjalê kaniya wan. Em li pêşda hêza xwe ne, çiya nebin va em hene. Her çar perçên Kurdistanê hêza zend û bendên we ne. Lêxin kevjalên kaniyê armanca têfinga we ne. Lêxin kevjalên kaniyê armanca têfinga we ne. Em ji bo jînê şer dikin, em welat ava dikin. Em ji bo dozê şer dikin, em welat ava dikin. Ew ên ê ku diziyê dikin, sultanê daş bi xwe ne. Ew ên ê ku diziyê dikin. Du sal in ku di ser dagirkirina Serê Kaniyê re derbas dibe û heta niha 300,000 sivîl koçber û bendewarî vegera malên xwe ne.